Roja Newrozê ew roja ku Kawayê Hesinkar tê de miletê Kurd ji bin destiyê derxist û azadiya wan pêk anî û ji wê rojê de miletê Kurd her salê de di 21 Avdarê de agirê azadiyê li dar didin. Cejna Newrozê bi rengê kêf û xweşî bi ser gelê Kurd hatî û li hemû bajarê Rojavayê Kurdistanê ahengên dîlan û stran û helbest hatin lidarxistin. Miletê Dirbêsiyê û di vê rojê de ahengên kêfin lidarxistin ku li Rojhilatê Dirbêsiyê û bi daxwaza Yekîtiya Xwendevanan û Ciwanên Demokratê Kurdistan Rojava ahengên berfireh lidarxistin ku bi hezaran ji welatiyên Dirbêsiyê ji Kurd û Ereb û Siryan di vê ahengê de amade bûn. Ev roj cejna Newrozê, Newroza 2014 hat lidarxistin bi alîkariya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava. Ev şahî bi kêf derbas bû ser miletê Rojavayê Kurdistanê. Em spasiya wan dikin û ev aheng li dar xistin û em Newroza Serok Mesûd Berzanî pîroz dikin. Di destpêka vê ahengê de kêlîkek bê deng li ser canên pekrewanên Kurd û Kurdistanê û canê bavê miletê Kurd Nemir Mela Mistefayê Berzanî û pekrewanê mezin Îdrîs El Berezanî û pekrewanê Newrozê Silêman Adî û pekrewanên Şoreşa Sûrî hat rawestandin û piştî wê gotina Yekîtiya Xwendevanan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava hat pêşkêşkirin. Ez hilgirê ala rengî me. Ez beyreqa Mihemedê Qadî me. Ez xencera li nava Mistefayê Berzanî me. Newroz roja azadiya gelê Kurd e. Newroz roja agirê ku Kawa Sinkar pê xist bo roniya ber çavê vî miletê ê bin zilmê de. Em wek Yekîtiya Xwendekar û Ciwanê Rojava em vê rojê li hemî pirça pirçê Kurdistanê em pîroz dikin û înşallah ev roj bibe rok azadî li hemî tevayî Kurda seranserî welat. Spas. Em hatin, em hêvîn û xelaq in, ji bo rojek geş û nû em zarokê welat in. Di vê ahengê de pir helbest li ser azadiya miletê Kurd hat pêşkêşkirin û stranên li ser berxwedana Pêşmerga û Nemir Mela Mistefayê Berzanî û Serok Mesûd Berzanî di ber azadî û doza gelê Kurd û Kurdistanê hat gotin. Gelê Kurd di Rojavayê Kurdistanê de û di cejna Newrozê de daxwaziya azadiya gelê Sûrî û gelê Kurd di Rojavayê Kurdistanê kirin û hêviyê wan bo sala nû sala azadiyê û wekheviyê û aştiyê bi. Ebdulwahab Hiso, Kanala Ark, Dirbêsiyê.